Dûrbûna bajarên Rojavayê Kurdistanê ji sînorê Tirkî yanî bi fermî sînorê Tirkî yanî sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Ev demeke Tirkiye her demê behsa sînor yan jî avakirina navçeyeke ewle bi kûraniya 30 kîlometrî di nava axa Sûriyê de dike. Ez ê niha ji we re behs bikim hele 30 kîlometre çi ye? Çiqas Rojavayê Kurdistanê dikeve nava wî 30 kîlometrî? Tenê bibînin li vir sînorê Rojavayê Kurdistanê yanî ji Efrînê de bigirin heta bi Dêrîkê, Dêrîka Hemko çiqas e? 480 kîlometre yanî di navbera 480 heta 500 kîlometre de ye. Tirkiye dibêje ez dixwazim bi kûraniya 30 kîlometrî navçeyeke ewle li wê derê ava bikim. Ev niha armanca Tirkiye. Tirkiye dixwaze Hêzên Hesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG, hêzên Rêveberiya Xweser 30 kîlometrî ji sînorê Tirkiyê bidûr kevin. Ev niha di rojeva Tirkiyê de ye. Çima 30 kîlometre? Yanî armanca Tirkiyê ji avakirina navçeyeke ewle bi kûraniya 30 kîlometrî çi ye? Ez ê hinekî ji we re behsa wê mijarê bikim ku niha gelekî girîng e. Yanî hem ji bo me Kurdên Rojavayê Kurdistanê girîng e, hem ji bo hemû Kurdan girîng e, hem jî ji bo Tirkiye girîng e. Piştî şerê navxweyî li Sûriyê di sala 2011 de hejmara herî zêde ya xelkê Sûriyê ku koçberî derva bûn çûn ku derê li Tirkiyê bi cî bûn. Meselen gelek ji koçberên Sûriyê ku çûbûne Tirkiyê, Tirkiye ji xwe re weke tranzît bi kar anî yanî weke welatekî tranzît bi kar anî. Çawa? Yanî diçûn li Tirkiyê kar û barê xwe yên li gel qaçaxciyan tertîp dikirin û gelek ji wan diçûne Ewropa. Tirkiye welatê tranzît bû. Lê gelek kes ku nikaribûn derbas bibin yan jî li wê derê man li Tirkiyê Tirkiyê man. Koçberên Sûriyê Tirkiye dixwaze wan vegerîne. Armanca Tirkiye ew e ku wan vegerîne. Wê wan vegerîne li ku derê bi cî bike? Tirkiye dibêje ez dixwazim wan koçberên li cem xwe vegerînim di nava 30 kîlometran de bi cî bikim. Dirêjî jî hûn dibînin çi qas e. Yanî hedefa Tirkiye, armanca Tirkiye ew e ji ber wê yekê jî dibêje ez dixwazim 30 kîlometrî hêzên Kurdî yan jî hêzên Hesedê li wê derê tune bin û kesên ku ez ji wir ji cem xwe dişînim Sûriyê dixwazim li vê derê bi cî bikim. Tirkiye destpêkê ev proje teslîmî Neteweyên Yekbûyî, Amerîka, Rûsya û Yekîtiya Ewropa kir. Lê wan guh nedan van daxwazên Tirkiyê. Ji ber wê yekê Tirkiye madem we gotina xwe bi cî neanî ku di sala 2019 de hatibû kirin ev îdiayên Tirkiyê ne ez ê jî bi kêfa xwe bikim. Yanî ez ê jî ji xwe re herêmeke ewle bi kûraniya 30 kîlometrî ava bikim. Tirkiye dixwaze çend kesan li vê derê bi cî bike. Ez vê ji we re bêjim. Armanca Tirkiye ew e ku nêzîkî 2 milyon koçberên ku li Tirkiyê dimînin yanî hejmara koçberan bi temamî li Tirkiyê derdora 3 milyon û 600 hezar koçberên Sûrî ne, dixwaze ne hemûyan lê beşekî ji wan vegerîne di vê di van 30 kîlometrî de bi cî bike. Yanî armanca Tirkiyê ew e ku 2 milyon koçberên Sûrî li vê herêma ewle yan jî navçeya ewle ku Tirkiye nav lê dike dixwaze li wê derê bi cî bike. Tirkiye Biçe ewa din, biçe slayta din, biçe beşê din ez ji we re bajaran bînim. Ha, ev ev girîng e. Binêrin. Kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê çend kîlometran ji sînor dûr e? Yanî Tirkiye dema dibêje ez dixwazim 30 kîlometrî wê bikevim nava axa Sûrî yan jî hêzên xwe yan jî koçberan li wê derê bi cî bikim, ji xwe re bibînin Kîjan bajar ji sînor çiqasî dûr e? Ka em ji ku dest pê bikin? Werin em ji Dêrikê dest pê bikin. Dêrika Hemko bajarê herî dawiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye li ser sînorê Başûrê Kurdistanê. Dêrik hinek nav lê dikin Dêrika Hemko ji ber ku du dêrik li Kurdistanê hene yek jî Dêrika Çiyayê Mazî ye ew li Bakurê Kurdistanê ye ya me Dêrika Hemko jê re dibêjin. Şeş kîlometran tenê Dêrik, Dêrika Hemko bajar yanî ji sînor dûr e. Bajar dibêjim ji ber ku gelek gundên Dêrikê hene hema hema li ser sînor in. Werim Girkêlegê. Girkêlegê jî bajarokekî girêdayî Dêrikê, bajarokekî ne zêde mezin e. Girkêlegê çend kîlometran ji Dêrikê dûr e? 15 kîlometran ji Dêrikê ji ji sînor dûr e. Bajarekî girêdayî Dêrikê ye. Tirbespî heye, Tirbespî dewlemendtirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê bi petrola xwe. Yanî hema hema bêjin hemû petrola li Sûriyê piraniyê wê li Rimêlan û li Tirbespî ye. Gelekî dewlemend e bi petrolê. Tirbespî çiqas ji sînor dûr e? 6 kîlometran sînor dûr e. Yanî dema ku mesela tu ji vê derê biçe Dêrîkê derbasî Tirbespî bibe, ji xwe li ser milê rastê. Tu sînor dibînî yanî sînor tenê 6 kîlometran ji Tirbe Spî dûr e. Piştî Tirbe Spî em têne Amûdê. Amûdê sif Amûdê 0 kîlometre ji Dêrikê dûr e. Yanî em têne Qamişlê, piştra diçine Amûdê. Qamişlê jî 0 kîlometre ji Dêrikê dûr e hûn dibînin. Amûdê 0 kîlometre ji Dêrikê dûr e. Yanî di navbera Dêrik di navbera ji sînor dûr e. Di navbera Qamişlo sînor de 0 kîlometre, di navbera Amûdê û sînor de 0 kîlometre. Piştre em derbasî Dirbêsiyê dibin, Dirbêsî jî 0 kîlometre sînor dûr e. Dirbêsî jî li ser sînor e. Hinek kolanên Dirbêsî hene temamen dikevine nava sînor. Piştre Serê Kanî dî. Ha, Serê Kanî niha di bin destê Tirkiyê û çekdaran de ye. Serê Kanî jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Serê Kanî jî 0 kîlometre ji sînor dûr e. Piştî Serê Kanî em têne Girê Spî. Dibînin hûn. Girê Spî li ser sînor e. 0 kîlometre Girê Spî ji ser sînor dûr e. Girê Spî jî niha di bin destê Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî de ye. Werim Kobanê. Kobanê çiqas sînor dûr e? Sifir. Dibînin? Sifir kîlometre. Yanî Kobanê li ser sînor e. Gavek e. Mesela mala me bi xwe bi meşê 5 deqan ji sînor dûr e. Ji xwe re hesab bikin. Yani em ji mal derkevin ji Kobanê. Heta sînor tenê 5 deqe ne. Lê tune yanî. Bajar 0 kîlometre li ser sînor e. Piştre Til Rifat tê. Til Rifat çiqas kîlometre sînor dûr e? 17 kîlometran ji sînorê Tirkiyê dûr e. Yani armanca Tirkiye çi dibêje ez dixwazim bejayî berê digot niha ji ber ku piştî tehdîda wezîrê berevaniya Amerîka ji Hulusi Akar re got diqet bikin hişyar bin li operasyoneke bejayî nefikirin em tu caran rê nadin. Niha Tirkiye operasyona bejayî edî behs zêde behs nake. Lê dema ku behsa operasyona bejayî dikir digot ez ê bikevim Kobanê, ez ê bikevim Til Rifat û ez ê bikevim Minbicê niha behs nake. Kobanê min got 0 kîlometre ji sînor dûr e, Til Rifat 17 kîlometran ji sînor dûr e. Piştre Minbic tê, Minbic slayta duyem e lê ez ê berî biçim Minbicê werim Efrînê. Efrîn çiqas ji sînor dûr e? Efrîn 25 kîlometran ji sînor dûr e. Bajarê Efrînê yanî navenda bajarê Efrînê ku niha ew jî di bin destê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Bajarê Efrînê tenê 25 kîlometran ji sînor dûr e. Lê gundên Efrînê jî li ser sînor in. Gundê Efrînê jî 0 kîlometre li ser sînor in. Ez behsa navenda bajarên Rojavayê Kurdistanê dikim. Minbic min got, Tirkiye behsa Minbicê jî dike. Minbic çiqas ji sînor dûr e? Derdora 35 kîlometran ji sînorê Tirkiyê dûr e. Hin girêdayî Helebê bêguman yanî Minbic, Efrîn, Kobanî evana bajarên girêdayî parêzgeha Helebê ne. Alê din Qamişlo ye, Amûdê ye, Dirbêsî ye, Tirbespî ye, Dêrîk e evana jî girêdayî parêzgeha Hesekê ne. Ji xwe re hesab bikin temaşevanên hêja. Dema ku 30 kîlometran Tirkiye dibêje ez dixwazim navçeyeke aram ava bikim, hesab bikin hemû Rojavayê Kurdistanê dikeve navbera dikeve nava wî 30 kîlometrî Kê dixwaze li vê derê bicî bike? Yanî Tirkiye eger bigihê armanca xwe, eger plana xwe cî bi cî bike, Ereban dixwaze di nava van 30 kîlometrên Rojavayê Kurdistanê de bi cî bike, yanî edî ji xwe re hesab bikin çiqas demografiya Rojavayê Kurdistanê tê guhartin. Armanca Tirkiye ev ez dibêjim yanî pêk tîne pêk nayne rê didin rê nadinê heta niha kesekî negotiye were navçeyeke aram di nava 30 kîlometrî de ji xwe re ava bike. Minbic ne zêde dûrî Helebê derdora 90 kîlometrî dûrî Helebê ye. Efrîn meselen derdora 60 kîlometrî dûrî Helebê ye. Kobanê hinekî dûr e derdora 160 160 163 kîlometran dûrî Helebê ye. Lê bawer nakim Tu welatên mezin zilhêz weke Amerîka, Rûsya û Ewropa heta Neteweyên Yekbûyî, Encûmena Asayîşa Navdewletî rê bidin Tirkiyê ku 30 kîlometrî di nava axa Sûriyê de ku Rojavayê Kurdistanê ye ji xwe re navçeyeke aram ava bike.